برپرسê rêxistina Daişa teror ku bi Ebûbekir Bexdadî tên askirin. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yekem derketina wî di sala 2014 de bû. Dema ku bajarê Mosulê dagîr kir û desaletdariya rêxistina xwe sepand. وَلَسْتُ بِخَيْرِكُمْ وَلَا أَفْضَلَ مِنْكُمْ. Piştî 5 salan careke din derket û soza tûlhildanê da. Du hiropelek bi navê Furqan serbe Daişa teror ve perçe vîdyoyek ya Bexdadî belav kir. Têde bi hin terorîstan re bi çekên xwe û bi kincên xwe yên serdema berê û bi heman şêwe û awayê rêxistinê diyar dibin. حتى اصطفاهم الله عز وجل كان على رأسهم الرحمن العنقري التميمي. Piştî belavbûna wê perçe vîdyoyê, Amerîka soza ji navbirina serkirdeyên ji heman rêxistina teror da ku ew yek ji aliyê berdevkê bi navê Wezareta Derve ya Amerîka belav bû û got hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê dê şerê rêxistina teror li derdora cîhanê bike, da ku ji navbirina wan bibe garantî û her serkirdeyekê di nav wan de dê were dadgeh kirin. Jê aliyê xwe ve, şîrovekarên Amerîkî dana zanîn ku ew dê li wê perçe vîdyoyê vegerin û rastiya wê zanibin û eşkere bikin. أبو مصعب الحجازي وهو من Nediyarbûna cihê Bexdadî bi taybet piştî nemana Daişê li Sûriyê û şikandina hejmûna wê li Iraqê û diyarbûna wî di vê demê de gelek pirsan tîne holê. û metirsiyekî jê ji dayîkbûna mijiyekî tundrew diafrîne. Çavdêr dibînin eger sêxuriya cîhanê nexasin Mossad û CIA û hin sêxuriyên bihêz bixwazin, dikarin di roj û şevekê de Bexdadî binçav bikin û dawî bi rêxistinê bînin. Lê diyara berjewandiya wan dibe rêgir ji plan û nexşeyên wan re. Lawma derketina Bexdadî di vê demê de gelek nama û peyaman dişîne û bersiv dê roj û salên bê li xwe bigire. وجلدهم هم كانوا سببا في ثبات المجاهدين. روش باش گردار و بینرین رادیو آریواز لهر جهه کی بن دمه و کیف و خوشی بن. رادیو ریواز 102.3